Pir kêfxweş im li Duhokê. Ji Duhokê pir hez kir. Silavê xwe, rêzê xwe ji gelê Duhokê û taybetî bi tevayî ji gelê me Başûr re dişînim. Ez pir kêfxweş im li vir im. Ji bo danasîna bazarê me, bajarê me Amedê ez li vir im. Min 50 wêne anîn, di pêşengeha min de 50 wêneyên Amedê bi cî dibin. Di wêneyan de bi taybetî ciyê dîrokî, ciyê geryanê, ciyê seyranê ez wan nasandin didim. Dîsa ez vê me pir kêfxweş im ku ez vir im. Nav heval û dostan. Fîstevala ke wek vê de ku Amed buhara bajêre Duhokê şa dibe. Vekirina van fîstevala çend giring e, dane niyasîna keltorê deveran xwe deverê Belê, ev salên dawîn de gelê Kurd di çar perçeyan de bi zêdeyî hevdû nas dike. Hem bi riya medyayê hem bi riya festîval û şahiyê wisa zêdetir hevdû nas dike. Pêda van festîvala pir zêde dibe, pir zêde dibe. Yani baş in, pir baş in, divê devam bikin. Yani hem di festîvala hem dervî festîvala de wek hunermendên gelê Kurd divê em hevdû nas bikin, em têkiliya deynin û em hunerê xwe bi teva çê bikin. Wek çandekê em xwedî çandekê ne. Divê em teva li çanda xwe derkevin û bînin ziman. Divê em têkiliyê de bin. Divê em têkiliya zêde bikin. Muhaqqeqa pir kêfxweş bûm ji ber ku Amed bajarekî qedîmî dîrokî û di dilê Kurda di cihekî wê taybet heye. Hûn pê zanin divê paytexta dila Amed ji bo Amed. Ji bo ku ez bajarekî wiha nasandim ez pir kêfxweş im, pir serbilind im. Pir pir kêfxweş im tabii ki ez pir kêfxweş bûm.